Hevdem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me di nava vê xelekê de em ê diyardeya ajotina kesên bi temen biçûk ji mitoran re. Ev diyarde ku bûye diyardeyek sereke hem di nava bajarê Amûdê û Qamişlo û tevahî kantona Cizîrê de aciziyan ji xelkên bajêr re çêdike. Vê dermê me berê xwe dayî bajarê Amûdê ku diyarde herî zêde lê belav bûye. Xelkên aciz dikin hem dibin sedema pirbûna qezayan di nava bajêr de. Temaşevanên me di nava vê bernameya xwe de em ê vê diyardeyê bigirin dest. Sedemên wê çi ne? Çareserî ji bo wê çi ye? Li hêviya me bin. Merhaba şere. Ahla ve sahlen ser cava. Şewet başe. Wallah sağ ol elhamdülillah. Ez bekem te rast bikin. Navê me Ekrem Ekrem Xidir. Bajarê Amûdê. Na ez ne ji bajarê Amûdê. Ji kî derê? Xwedê ev du mehê min çêbûye mala min li Xalid bû. Ez wê dekê ez hatim ketim xaniyê bi kirî. Ez mecbûr bûm. Xalid jî gundewarê Amûdê yanî dîsa ji Ew jî tabê Amûdê ye. Baş e. Di nava vê bernamecê xwe de em balê dikişînin li ser ajotina ke ev xortên bi temen biçûk in û motorên xurt diajon. Tu çawa van dibînî? Ez xelet dibînim. Ê ez çiqas difikirim ez xelet dibînim. Ana lawkî min heye emrî 14 15 salî yê xwe dadilqînî zim tornadê min. Ji ber ku ez bi çavê xwe dibînim. Yanî min torin divirin dirim xwedê hema ji vî lawkî mesin wek vî lawkî ne xelet e. Û xelet e wê motora wê dûr herin û wê divir bên wê dûr herin wê divir bên guv û guvê wan û alemê aciz dikin. Yanî ev ne hel e. Yanî çîka wan di serê xeyrî wan jî derdikeve. Wê di vir herin û wê kerbê wan di serê însankî feqîr wek milo bê dire mesela karê xwe û vedigere zirara wî tune. Ê ev ê wilo dihênin ku zirar jî çêbibe. Em hêvî dikin ku vî karî betal bikin. Vî karî nekin. Mala min alî wî alî hala mala dir bo yê. Ê wella heta saet yekê şevê yek û nîv xurra va min tora wella ez ji xew radibim ê min qey dinya xerab. Newlo yî newlo. Newlo yî ê ma kamê bê çi. Ajotina wan jî dibin sebeba ev hewadisê zêde çêdibin. Hewadisê ku çêdibin sebeba wan serê 85% karibê mîtor in. Serê sedî tê 85 mîtor in. Dişar ar dirin û divir dirin û bêşê xwe dajin bêşê xwe dajin. Ne ser şê xwe wê baş o. Tu yanî wek mesela dibê dibê kure zirav bera dor biqede. Ewanan tu dû wa tu nexwe nafikirin. Wek dibê mesela mêrik dibê Nanê malê ji wan nayê xwestin. Xera dikin û ave nakin. Ev cîlê xas cîlê ana. Îca ê bi dû wan dibê ka ca bê çilo. Îca em hêvî. Ê berî ê berî wan newlo bûn. Na walla ê berî wan newlo bûn û ê berî me jî newlo bûn. Bes aneka cîlê bi dû wan dibê wê xerabtir be. Û ê bi dû wan dibê wê hîn xerab. Ji ber çi? Yanî her bû yek bû ji xwe re. Ana ev ê xetiyar ji min re got. Got tê xeyo 300 dolarî did bê serê meha bê 300 dolarî di serê meha bê 300 dolar ma pê pê ka pê çi dikin? Xelk xaniya ava dikin, xelk karkî baş welatê xwe dikin, xelk rastî dimeşên, lev û dewran û bêbextî û derew divê tune be. Ê bi Xwedê em bala Xwedê ne. Di nerîna te de hela wê çi ye? Ê bi Xwedê hela wê na, hela wê go go tarafîkê me wa bicelisîne. Tarafîkê me wa bicelisîne. Çi motorê go bibînin ne liyaqî go motor baş o cahil bi qepera wî bigirin. Qeper wî jî bavên hepsê û motorî jî hepsê xin. Gava gi ahlê wan hatin ew bi edeb kirin kirin. Bera di hepsê de û bera motor jî di hepsê de. Ê min raya min ev e. Gerek tu dibê yanî tu dibêjî qewanîn li ser wan werin ferz kirin. Ebeden go qanûn li ser wan bê ferz kirin Yek nema dibê mar mirov vedi mirov şopayî tirsê. Mesela gava ku bigirin ev ê gozeraniya dikin digirin wê kerbê wana serê mir jî derkeve. Ez ê dibir herim mala ez ê dî hê derew dibirim mala xwe ê trafîk bê vê de dibînin ku ez jî li mîtor im wê min jî bigirin. Fikra wan jî ku ez jî wek wan im. Ye yanî sedî bi agirê yekî şewitînin. Gerek yek bi yek wa bibîn bine bê kî dajo kî xerakirinê dike tu ka wer vê de. 10, 15, 20 heb bên girtin wî bê sekinandin du meh sê meh motor misadere here hew ma tirs derî ew. Saeta te xweş be. Ahlen û sahlen ser çavê min gelkî bi xêr ya hele. Merhaba ji re. Merhaba ser çava. Çawa tu baş e? Baş bam baş im sağ. Gelek spas dikim. Dest pê kem te nas bikim. Ez şivan im ji bajarê Amûdê me. Ez sûka motora kar dikim. Ser motora kar dike. Rast e. Di nava vê bernama xwe de em balê dikişînin li ser ajotina muraheqîna ji motora re. Te dît em li bajarê Amûdê ne, em li bajarê Qamişlo ne. Ev muraheqîna na motora dajon, dengê wan î bilind, seriya radikin. Tu çawa vê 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 zahîrê dibînî, vê diyarê dibînî? Bi Xwedê wek te got muraheqîn yanî ew xwe ev tiştêk dikin bêexlaqî ye yanî. Mirov yanî nesihakê bike ji malbata tevîngir, ji car û cîrana, ji hevalê wan, ji dostê wan. Şîret gel wan bikin tevîngir ki bi exlaq derbas bin şarekê re tevîngir dengê bi secela ne bilind be. Ji xwe wek wek tu zanî em li sûka em tora dişixulin ser me jî xera dibe yanî. Carna jê gotin tê ser me jî yanî. Te nas kir yanî. Îcar nizanim ez karim bêjim têkir trafîk jî bi karê xwe re dibe ew jî û esayîş jî têkir. Welakin yanî Piştî ji wan derbas dibe dîsa ew exlaqî dike yanî. Em dixwazin heme însan yanî şîretkî zarokê xwe bikin bi exlaqî bajon bê ez'ac meselen di ber keçikekê re here di ber xortekê re here deng bilind be meselen çima ne xweşkayî jî derbas bin bi terbî bi exlaq ez dibêjim yanî ev hîn çêtir be û bajar him ava dibî jî yanî. Heta çi astê ser we xera dikin ev motorana? Yanî anka meselen carna jî wek anan bêjin ev xirab min re yî. Tê bibi malkê sefer sefrakê. Temam e. Bîkûr meselen car keye meselen berê min ew piştî min carna ji buhe jî çêdibi yanî tênkir. Meselen dibêjin ew xwediyê motora ya min xiradê me jî dibin û nefs el weqt jî seryara dikin zaca jî çêdikin. Yani anka bawer bik tênkir malek em mesela xirad da didêne em fetikin car dî dibûr vegerin. Yani mirov san yani hem insan jî wilo vî rengî gerek bifikir yani tênkir. Ma xiradê xwe da malkê tênkir ez dibûr derbas nabim nema derbas. Ella karê min dibe şerê te de. Tênkir. Yani gelek jî hevkê texelufî li cem me çêbû yani mesela bêjin me xirad da malkê tênkir piştî nîv saetê derbas bê aha bala xwe dê malbatê dide. Îja wek dijî saeta we jî xweş, karê we jî baş be. Û em hêvî ne her malbatek çê dike zarokên xwe bike saeta we xweş. Derîna te de hela munasib ji bo vê çi ye? Wela hela munasib yanî em çiqas ke helê bikin ez û tê ne wek ino bav û dê helê bikin. Ha yanî tu dibêje gerek ji malê dest pê bike, ji bav û dê de dest pê bike. Malbat ewel çi bi karê xwe virabe heta hevalî wî bî, dostî wî bî têkir ê karibe şîrtkî lê bike, misaadakê pêr bike, bi yekî bi exlaq bimeşe têkir bi elmê vê adetê. Saeta te xweş be. Banga te ji trafîkê çi? Trafîk jî di vî alî de pispor e karê wê. Trafîk ji xwe ev karê wê ye bes feqîr e çi bi leheq çi ne leheq in. Yani bên dewrî ke wê ser ya em bisekinin. Yani heta ji wan tê têkir wan şîret dike hêdî hêdî. Emrê wan ê vî tiştî têkir. Welakin dibe erê û bes ma derbas dibin jî dîsa wî bêexlaqî dikin yani. Saeta te xweş be. Ji xwe spas dikim ji we re. Merhaba ji te re. Ehla û sehla ser çava. Çawa yî tu baş î Ehla û sehla ser çava hatin. Ehla û Dest pê kem te nas bikin. sehla ma ser çava. Ez Ehmed Berekat im. Dikana min li Qorziya Kornîşê. Rêya Seyran. Di nava vê bernameyê xwe de em balê dikişînin li ser ajotina mureheqîna ji motora re. Ev diyar de zêde bela bû. Zahîra ev zêde bela bûye. Aciziya çêdikin, dengê motora bilind e, seriya bilind dikin, hewadisa çêdikin. Hûn wekî bajarê Amûdê hûn çawa vê diyardê dibînin? Bi xwedî zahîrak ne baş e. Hinek jî yanî ana ala esas memnû kirine heya saet 10. Saet 10 piştî 10 jî gelek tên. Nih dest pê dikin. Nih dest pê dikin. Û ya wextê mero bê walla mîtor giş mero hin kes dilimîn hinek feqîrî ji gunda tên yanî şiklê wan xuya îro şiklê wan xuyayî tên karê xwe dikin û vedigerin. Tên meselen hacet kê ji xwe tînin hinek jê zarokê xwe mîtora tînin. Ewana heqê wan heye yanî îro welo gerek meclis bibe bê ortê orta van û van de. Bes mesela navê çî wê mîtor nigê xwe hildin nigê mîtor hildin heya kîlometrekê ya exî. Yemîn şemal ji war tune ye. Ana ev qadên ya mero ew jî seyareyî ma çi ye? Tê wilo bizî birik ew ekis hatî di wecê te de. Yanî gerek çilo seyaret meşin yemîn û rêya rast vir memnû e vir ne memnû e gerek ew jî wilo bin. Û ya wextê ku hûn yeq yanî wextê ku bê wela giş bera tune bin wê te'den hinka bê wela hinek feqîr hene ji gunda tên ji terefê beledên nexweşî war çê dibin tên haceta xwe dibin xuyayî yanî şiklê însan xuyayî lo. Nerîna te de sebeba reîsî a vî tişî çi ye? Sebeba reîsî ya xî perê xelkê çêbûn û her yek mîktarek dayî destê layê xwe û ne li layê xwe dipirse û ne dibê layê min bimire û wilo xuya dikî yanî hew xesel hev dû ditirsin. Zarokê me du saeta ber çavê me dikevin ez dibê ka law li ku ma? Ka li medreseyê nehat? Ka ew bû? Ê xuyayî kes lê napirsî ya exî. Her çar roja didin serê xwe bankê lê dixînin perê xelkê hene ya exî xelk gewî bûne. Wallah elazîm. Bes a mîtora wallah em Yani xuya dike êg memnû û ne memnû lo. Yani gerek ji hev derxin lo. Trafîk ji hev derxin, êdî ji hev derxin. Hela wê çi hela wê? Hela wê ji ku dekê dest pê dike? Wallah helayê a asasî giliyemîn wek seyara meşin. Ev a asasî yani yani dirûrî ye wek seyara meşin. Xeyo seyare tu mir dimeşi ez eksî nayêm ez bilo bi zîvirim giva yek di wecihê min de. Yani cana me ne min teve cana ew amûdê seyarê Muşkila çê dike. Tem ber o sahî jî. Bes ew amûdê biçûk tune ye. Yani jana nezret lê nakeve. Te dî got tir. Bilakis tê. A muhim yani wextên la bajêr hebin jî gerek yemîn bimeşin. Ne ekis bimeşin. Û û meyza wê na ev ê wek dibê nigî wê hildidin û karê wan pê tune ye. Gerek di orta wan û feqîra de hebe yanî henî feqîr tê ser textora tê hacetê xwe dikin tê kar dikin vedigerin malê xwe û disax. Gelek spas. Destê baş. Ehlen we sehlen. Xala em werin cem te em werin vê pirsê ji te jî bikin. Tu vê zahîrê çawa dibîne ajot nam tora? Zahîra hanê divê terafîk muhaseba wan bikin. Rêya ticaneke ev cehde hanê ticahek tenê ye. Eksê ticah tên. Hewadisa çê dikin. Elemê bûnim wele yani min wele eksê ticah ve eksê ticah. Lazim ticah seyara a motora başka be. Rêya memnû de nemeşin. Û divê hêdîka bacin dolaba bilind nekin. Divê vir ser dolab kin meşin. Ev bikeve bê wela qeda û qeder. Ne qeda û qeder ev e. Ev e zerantî ev e. Divê muhaseba wan bi alî terefîka di alî ahlê wan. Çi ziya jor çê dikin dengê wan î bilind. Dengê muzec vurr heta hêjê eşkimanê xwe derdixêjê. Bo te aciz dibe. Nexweş hene zarokê raz ê tune ye qedrê wan nagire yanî. Îca divê helekê ji wan bimîne. Hela wê çî nerîna te de? Hela wê terafîk divê muhaseba wan bike. Bê şahade ne, bê tiştî ne. Wala wan bigire, bê şahade wan bigire. Yani ki motorek di do, sê, çar, pênc, pê girtinê bitirsin. Ne mewlûd dikin. Anakê me ji geleka pirsî ser vê helê. Ê gotin heger trafîk wan bigire jî, trafîk ji wan dibêje qewanîn wilo ne wilo ne, li pişt trafîkê eynî mesele dîsa kê berdewam dikin. Na na nefs eştegalî. Wek mesela tu tiştekî dibê tê dibê dibê tu gal bilûrê xe ke çi çi tişte fêm bike. Tiştî tişte fêm nake gal. Ev jî wilo wan dibê ere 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 û dimeşû dixelas. Tişkî nake. Ê wala hel destê terefîka de dibê xenc wan biresîn. Motorê wan heciz bikin, muxalefa li wan xînin. Saeta te xweş be. Ehlen ve sehlen te çava. Merhaba ji te re. Serçavê me ne. Çawa tu baş î? Sağ bi Xwedê ji te razî bê. Dest pê kem te nas bikin. Navê min Mewalî. Ji bajarê Amûdê. Ez ji bajarê Amûdê min ji bavê Mezlûm im. Tu teslîha motora dişixulî? Xwedê teslîha motora nakirim. Ez xwe dirbê yekî dikirim û difiroşim. Tu difiroş û dikirin. Baş e. Tu ajotina murahiqîna ji motora çawa dibînî? Bi xwedê ajotina wan ne tebîî ye. Ne ne yanî ne ne mantiqe ne mantiqe. Serê van motora ra dikin va şar adê çî dikin ku ji bo çi yê. Motoreke yek ji bikire ji xwe ji xwe sixurê malê pê bike ji xwe karê malê pê bike. Pê yanî hinek jê feqîr hene hezar karê xwe pê dikin. Ewlo yî. Ev cehla navê van motora bikirin û zehraniya pê ser bikirin. Ka ji bo çi yani? Ne. Şixulê motora wilo yî. Ka çawa Aciziya zêde çêdikin. Em dibînin anakê me gelek xelk dîtin. Dibêje em di malê xwe de ne, em li dikanê xwe ne, em meselen rojekê em herin darûriyeteke ji xwe li sûkê bînin. Dengê wanî bilind, evê dengê motoranî bilind, seriya radikin, hadisa çêdikin. Dibêjin yanî Acizî acizî ji me re çêdikin. Ê aciziya çêdikin ev cehil in. Derin şikmanê wan dixeyrînin ê şikmana vidikin hewlo wê serê motora rakin û pê şaraa bigerin hewlo yî. Yanî gelek ê wilo gi motor ji wan bisînin bes motora bidin wan. Şikmanê wan vedikin çawa dibe yanî wê çawa? Şikman vedikin dengê motor mis'ec dibe. Dengê ana va vanê wekalê ser wan ka bişixulîn deng tune bi carekê. Ew herin ji van şikmana bixeyrînin bikûn di li vê de bişixulîn wê deng bige dewarî. Ji ber wê dengê wan xweş. Erê wey. Û ja wê benzînê jî bidênê bidênê cibarê zîacê ji alemê re çêdikin. Ne ne mantiqe ve ya. Û pê seriya jî radikin û ew. Seriya jî radikin û bi Xwedê ehl vê şer'ê dimeşin seriya radikin. Nizanim pê siyaret û cihê wan dibê dû wan ne xema wan e. Yanî nizan bê çi mesela van cehelayê nema zanin. Di nerîna te de zêdebûna hewadisa ji ber vê çi tî? Ji ber vê diyardeyê? Ji ber van hewayê ye. Ji ber van hewayê û ji ber van motora û ber gula û seriya radikin û zehraniya pê dikin wey. Tu nikarî ji yekî jê bê siya qundera te xwarê. Sebeba vê çi ye? Sebeba vê? Sebeba vê mureheqîn in. Mureheqîn in serê wan germ ji bo alem li wan binerin bê bine bê ka çi dikin. Gula ma kê ji te re bê efere ma? Xula te ji xwe re motor gîstor hate ji xwe pê karê xwe bike. Ne tê pê zehraniya bike. Li ser evê dîtin jî xelat dikin. Ana kêm hene dîtin di motora di meselen bi servîs dişixulin motora çi dibûtînin dibe ser me jî xelat dikin. Ser ser heya ser me jî xelat dikin. Em ji xwe va ana disebê bin em ji xwe motorkî difiroşin 5 dolar 10 dolar em ji xwe pê em dikirin difiroşin. Ê wela îdin em jî fey dikin motora swalin belê dimeşin. Yani navê motora dirket xwe lazim giş bi eleqe bev doreyî. Bi xwedê cana jê meşê biderin malê. Em fey dikin motor swarê. Hela wê çi ye hela wê? Ê bi xwedê hela wê ma çi ma hela hela wê çi ye hela wê ma dibê vana li halê xwe dibê yani wilo gihad ê bibin lo. Ma hela wê bi xwedê ne ez karim wan vegerînim ne tu karim wan vegerînim cehelin. Virra virra wan ser van motora. Te dibêjî trafîk jî gerek bêtirî xwe qewanînê xwe yasayê xwe biştîne? Ya bo trafîk jî heya trafîkê dibîn ji ber trafîkê rebenê trafîkê ji bera du wan du wan nagirin. Yani her ji ber trafîkê birevin bin guhê dîwarekî kevê wê wela trafîkê wan kuşt. Awilo yê wê. Gerek perwerde ji malê dest pê bike, ji dê û bav de. Mal medrese ye, mal sermiyan hebe wilo nabe. Va ana çar zarokê min in mizewecin û motorê wan xwedê yek di wizaretê de ye û do jî di ferîqe asayîşê aqam şo de motorê wan hey pê derin dewamî û vedigerin. Heya na bele jî dernaxin. Ê ev motor ji bo vî hewî. Ê wata ke ez wan ez zariya xwe nedebînim kes nikare wan bidebînim ya birînim. Hewlo yê wî. Di dawî de gotina te banga te çi ye? Bi Xwedê di dawî de banga min çi ye? Yanî dawî de ge ana ez pê zanibim layê min va ez eraniya dike gerek ez layê xwe vegerînim. Ez layê xwe bê ez ez heya nehêlim layê min derkeve ji malê. Ez motor naxim nav di sîvîdê. Ev jî yanî ka ez bim ez nikarim ana yek motor vê de siwar ez karim bavêm pêşayî. Xwedê wê hezar buksî li min xim. Ê erê wey ka ji jêr bim çi? Saeta te xweş be. Çavê min alo ser. Merhaba ji te re. Baş serçava Husel. Çawa yî tu baş î? Amel dê û bavê te. Ez bikim te nas bikim. Ez Zuhêrê Mele me. Ez muqîmê muqîmê Libnanê me. Mala bavê min e. Ez salê têm ji xwe 20 roj ya lê dimînim. Baş e. Ev çend roj e te hatî? Teqrîben ev usbuak. Baş. Te ajotna mureheqîna ji motora re nav bajêr tu çawa dibînî? Wela mesuliya asayîşê yî. Gidhêlin van motora eksî ser û motor dûlabê pêşî hildidin û difirin di vê şarayê de. Eva ya mesula mesuliya asayîşê di beled de ne ev trafîk. Bilahra bilahra trafîk mesuliya trafîkê yî. Ne mesul belkî ne mesuliya asayîşê be bes mesuliya trafîkê yî. Bi îtîbar ew xwe îtîbar dikin şirtet miror ê şirtê miror gerek vê uslûbê qebûl neke. Baş e di di nerîna te de sebeba reîsî a ajotina xurt ji van murahaqîna re çi ye? Cehl e. Xeynî cehlbûnê çi heye? Adem terkîz e û mixê wan ne waî ye. Hesab nake ki bingê hinka biqelibîne. Hesab nake ki lawikî biqelibîne. Hesab nake ki ew têkeve bin seyarakê de. Yanî me fi idrak, idrak tune ye. Baş e. Hela wê çi? Me qewanîn werin ferz kirin, qewanîn werin xurt kirin yan jî malbat bi xwe? Yanî xelkên hene motora dajon bi hacetê vî motorî ne, hacatê wan diqedîne. Ji gund tê bi motor tê ji xwe xiradê xwe dikire, bi motorê xwe dirin mal. Eva ya ne maqûl e di qeyûda li ser girê de. Bes ev xelkê ku cahil û motora dajon ka kî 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 mesûlê vê van zaroka van şebaba ye. Wê çawa wan ji hevdu ferq bikin kesên ku ji gunda tên û kesên ku. Xuyan e gelek ana alem hene. Xwe dieyîşînin ji dû vî motorî. A wek ana va ev camêraya wa pîrekek pê re yê û li pişt wî wê here bi hacetê xwe biqedîn û vegerin mala xwe. Bes ev şebabana şebabêk mesûlî tune ge ehlê wan ji wan nabêjin ka hûn çima wilo dikin. Gi tê bêj yekî re bêjî çima tu wilo bi saet dajo kare rabi te kare hicûmî te bike. Yanî feletan emnî ma ba'do feletan emnî. Seraha ez ê ji te re bêjim. Banga te çi ye? Daxwaza te çi ye ji wan? Daxwaza min gi nîzamek çê bibe, madam te ev rêya ye, ka çima hûn wan naxelifînin, çima hûn hedekî ji vî mewdu'ê re danayînin? Gelek zahîre li Amûdê hene, newlo tune bûn ana çêbûne. Saeta te gelkî. Ehlen ser çava. Sehla. Merhaba ji te re. Ser çava alif sağ. Çawa ye tu baş e? Wallah elhamdulillah tu sağ Ez bikim te nas bikim? Dijwar ji Amûdê min. Baş e. Di nava vî bernameyê xwe de em balê dikişînin li ser ajotina murahaqîna ji motora re. Ez acatê gok çê dikin, dengê gok tê bilindkirin, seriya serê motora bilind dikirin wek dibêjin. Hûn vê vê zahîrê çawa dibînin? Bi rastî yanî em dibînin her di sê roja meselen wê hadisek çêbibe walla meselen wê elanekê daxin ser Facebook filan kes hadis çêkirî val misteşfê. Ama berî du roja yanî teqrîben sê hadis li Amûdê çêbûn di karibê di danekî dî yanî hema piştî esir bû sê hadis çêbûn. Yanî bi rastî dibînin ev tiştaya ne baş e û şebabê me jî yanî serê wan germ in xeyo wê van mitora di sûkê di serê mitora hildidin yanî li ber çavê me rojê du hadis û sê hadis çêdibin. Di nerîna te de sebeba vê zahîrê çi ye? Yaxî yanî Esbabê gelek hene yanî şebab meselen motor bûyî tiştekî sehel ji wan re meselen her ji xwe re motorkî bikere û wê pê derkeve ji xwe re zarantiyê bike ji xwe re ew bi rastî yanî evaya wastak biçûk e yek ji pê şixulê xwe bike meselen yek ji derek dûr bê beled ji bo wilo yî ne wellahî ji bo pê zarantiya û pê seriya hildi di orta sûkê de yanî tu nizanî bê di eye deqe de meselen însanek ber te derkeve heywanek tiştek wa wilo yî. Em werin ser alîkî din, em canibekî wê nî dibigirin. Ev yek zahîrek çawa yan jî wechekî çawa ji bo bajar dide xuyakirin. Meselen îro ez ji bajarekî dîtir im yan jî ez ji derveyî vê derê me, ez werim ziyara yan jî werim siyaha vê derkê. Ev diyar de wechekî çawa ji bajar re dide xuyakirin? Ma teb'an yaxî yanî avaya tê xuyakirin ku avaya tişekî yanî ev bajaraya bîkon mutexelif e yanî ey însanekî xerîb bê beled bibîne van motorana wê rastî yanî wê gelkî aciz bibe ya û ka çî ve yanî eman te neyî a ewil eman te neyî yanî tu nizanî di eye deqe de motor di ber te re dirixê û dernamî yanî tu dimeşî motor tên te tu xwe dialî ji ber motor yanî bi rastî ev tişkî gelkî ne baş e. Baş e. Hela wê mirov kar çawa lê binere? Ti kijan canî bîr merov bigire hela wê? Ana avaya bizzat hela wê ji insan bi xwe didibeliş. Yanî dema ku te ev motoraya kerî tamam te ji xwe kerî ji bo tu pê her û were xelas hêdî hêdî pê her û wer meselen cîn hene mixeses cîn hene meselen tu kare xurt bike. Cîn hene di orta sûkê de tu nikare. Yanî hêdî hêdî bajon ji bo hîfazê ser rihê xwe jî bike û serê alemê jî. Ji bo selametiya wan bike. Rihê mero yanî ne belaş e. Di dawî de tu bixwazi banga te hebe, xwesteka te hebe ji bo vê diyardê. Bi Xwedê ez dixwazim her kes yanî teqeyîdê bi van talîma bike û ya bi rastî jî yanî trafîk mane yanî va ez dibînim. Mesela va em timî li sûkê ne em dibînin trafîk mane heyîrî. Yanî wê wî bisekinînin tamam xelas ez ê hêdî bacûn. Piştî deh deqa wê dîsa vegere nefsa nefsa tiştê berê. Yanî gerek her însanek bifikire. Dema ez vî mîtorî dajonim, ez ji bo çi dajonim? Ekîd ji bo pê herim û werim. Ê divê mero tedêl xeynî xwe jî neke û tedêl xwe jî neke û ev mitoraya dikeve erdê yanî ez dibînim gelek şebab ahat bi wan re çêdibin. Yanî dibînin û meselen şelel pê re çêdibe. Ê din meselen mir a wilo. Yanî ev a ne baş e. Saet xweş. Ya li sala ser çava. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Çawa tu baş î? Walla elhamdülillah. Ez bikim te nas bikim. Siwar ji Amûdê min ser motor dişixul. Ser motor dişixulin. Baş ji xwe îro bernamecê me jî girêdayî motora ye. Ajotna mureheqîna ji motora re hûn çawa dibînin? Xwedê hene em nikarin la yuxle. Erê hene ji wana hene ew kesê gezacata çê dikin dikeve stê me dijî. Tadel me jî tê. Wek dibêje xalê min got tadel me jî tê erê walla. Erê walla. Baş e tadarîkê çawa li we dikin? Yanî li ser we xelat dikin wek dibêjin. Xurt ajoin tadê wek dibêje digînin trafîkê trafîk wan dibîne bi sûretkî yanî xurt û ê xurt ber wan dirin dikeve sê me dijî dibê ê motoran e lê em mero kişî neşemilî mero gişa bi agirê yekî neşewitîne. Ew yekê hanê gi xurt çû ber wan tadê li me gişa dike. Baş e anakî em dihatin em pêrgî melimekî bûn melimê motora Digot nizanim şekmana ve dikin nizanim çawa dikin ji bo dengê wan xurt bibe. Bi Xwedê ma şikmana vek wele wekî din ev e ya a muhim ne ev e. A muhim ne şikm. A muhim ê qasir ser motora najin. Hadis jê dibin yanî tadil li xwediyê siyara jî tê li me jî tê û li her kesî tê yanî kesê ki dirêt dimeşin jî. Nerîna te di pirbûna hewadisa yek ji wan ev e ajotna û rexîna. Erê ajotna û rexîna û xurtbûna wê zêdebûna siretê erê wela. Sebeba vê çî sebeba yê? Sebeba wê bi Xwedê tê ji wan re bêje tê ne ji min re bêje. Ême wek dibêje anaka wek me ciwamêrek wek te hat cem me me bigihîn geracê xwarinek wî hebe em digihînin malê ême ke şixul ke kar e. Evanê din em nizanin. Ew ya belkî catedî wek dibê serê wan xweş û germ e û dergîs mergîs ya wan hene xurt dikin. Baş e. Hela wê çi? Hela wê mirov dikare çawa hel bike? Wala nayê helkirin a zehmet a bê helkirin. Yanî ne yek û du, du û sê û çar û pênc. Gelek in yanî. Dê vî cîlî bisekin wê cîlê du wê re. Hela wê em nikarin bêjin em bêjin wê tedel me jî bê. Seheta te xweş. Serê me elaynî çavê min. Merhaba ji te re. Ser çawa pêk. Çawa yî tu baş î? Sağ Rabbî. Pêk em te nas bikin. Ez bengîn ji bajarê Amûdê me. Ser motor şixul e? Ser motor şixul me. Baş e. Ajotna murahaqîna ev kesên bi temen biçûk ji motor hûn çawa dibînin wek wek kesên hûn ser motor re şixul. Wallah gelekî xelat dibe. Bi îtîbar cahil in, ne dialim in û her kê hinek pere bi wan çêdibe motor ji xwe bikarin malbatê wan jî gelek nehêlin. Wê dikin van sûkan van şer haziz bi wan çêbînin ê bimirin ê distê wan bişkin ê gî wan bişkin xelat e. Ya wilo jî em bagirê wan em şewtin. Ser we xera dikin. Ser me xera dikin. Û hin feqîr hene kirin ji gundan e, dûr in. Yanî ji xew rabê bê nanê xwe bibinê, bê xwarina xwe bibin, tiştê xwe bibin. Nikarin peyatî werin. Bê motorê xwe sarên bên radê xwe bidarin malê xwe. Ca ev yek wan ser me xera dikin, ser wan jî xera dikin. Ha. Baş e. Di nerîna te de sebeba reîsî ji vêr çi ye? Yanî çima wilo dikin? Bi îtîbar ev zahîre. Ne zû dûlo bûye ev ne ev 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 muzahire derketiye ajotina motorê xort û dengê bilind û serî ra seriye wan radikin. Wallah gerek ew nehêlin, gerek nehêlin, gerek malbat malbat nehêlin, meriv nehêlin, dostê wan nehêlin, ahlê wan nehêlin, wan bixeydin, vî tiştî dûr wan bibin. Baş e. Hela wê çi? Meselen di aliyê qanûnî de gerek trafîk çi bike heta ku rê ber van bigire? Gerek trafîk ev ê cehel, xasen ê cehel men'a bikin car gêrin, nehêlin ser bişixulin. Ya ser her werin. Motorê wan heciz bikin carkî di dua as ya bes bidin wan. Heciz bikin car gêrin. Yanî xelet e, xelet yanî em cehelan ser motor şixulin dirû tên bi vî karê Ne baş, xurt rû tên, serî radikin, yanî gelekî xelat e. Xasen ê qas, qasir erê. Behsa ê qasir dikin em. Hemê wan 15 sal, 16 sal, 17 sal e. Yanî ji 20 50 derkev adî bes 17, 16, 17 xelat e. Cahile nizan bajin wî. Saeta te gelekî xweş be. Çavê me rasanin. Çavê me. Merhaba ji te re. Serçavê min ser. Çawa yî tu baş î? Elhamdulillah baş sağ Ez pêkem te nas bikim. Ez Zibêr ji Amûdê me. Baş. Di nava bername xwe de em balê dikişînin li ser ajotina murahiqa ji motora. Çi îzraca te di nav başiyê de çêdikim? A herî muhimtir gecanibê wênî yekî din em bibin wecihekî çawa dide şaristaniya bajêr? Xwedê ev mişkila min dora cem me de yanî bi rastî gelekî welek dibêje di gelkî dimeşê li şaria de xelk û alem tev dibê va dibê çaresereke jê re bibîne. Ji ber gelekî îzaj bûye yanî hewadisê wan pir bûne û seyare tu dimeşî jî tu dicadakê tu dixwazî tu bizî vir va seyaran heye hema teqrîben disekinim yek di vir derdikeve yek di vir derdikeve yek di kêlekê derdikeve tu nema zanî berî an ji ku tê din. A di dua jî Yani çilo di hindirê ji xas ev çend cadê me zift bûne. Vana zifta me em çend car em dirin cem trafîkê em dibê metabe çêbin wê zarokê me wê tiştek bi wan bê. Bi rastî ev sê çar car do jî ziman ştexilîm. Cada ma fi'ya paane mezin e. Ê me dor ji serî he serî dolab bilind dikin heya dawî. Ev çend car em wan sekînîn. Ê tu wan jî nikarin meşakila ne yek ne doyî ne sêyî. Tiştekî bi rastî gelekî ziacî ye. Ji ber vî tiştê hanê em dixwazin Helek ji wan bibe yanî ana ya nemînin ya êvarî hedek ji wan re bê dîtin saet heşt bisekinin fetrakê sekinî bûn gelekî baş bû yanî. Di neriyê te de sebeba vê zahîrê çi? Yanî eger kesek tenê baya di nava bajarekî de me nê bigoteya belkî meselen şazek an jî newekî şaz nava be. Ema em dibînin yanî piraniya bajar ev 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 çêbûye. Yanî bûy zahîrak tam. Baş em çawa dikarin vê zahîrê lêkolîn bikin yanî esbabê em çi bigirin dest? Yani bi rastî zan ji ter bêjin berî her tiştî ana em nikarin gunehkar bin ji ber van torê evê got îro rol hinek ji xwe kar li ser dikin. Bi rastî vana ê kar dikin çêna miro rizqê an xwe dike camêra ji xwe hêdî dimeşînin dirin karê xwe rizqê zarokê an li ser e. Bes eva di dua ana te ji mir got eva dibê çilo bivê Em îro trafîkê gunehkar dikin ji ber ku dewriyatê wan dibê pir bibin wan bigirin hedek ji wan re bê dîtin. Yani hinek hene jî karê wan ser heye em nikarin têkin ber barê wan jî. Bes avahanê dibê wek hedek me karin yani karin wexta vî tiştî serê xwe xin karin wan bisekinîn hedê wan bisekinînin çend heb bên girtin û dewriyat wan bigirin. Wek min ji te re got berî fetrakê ev sekinandin bi rastî wext wan kirin sekinî nema derketin. Baş e. Pirsa min ya dawî ew e. Nerîna te de çareserî ji malbatê yê yan jî gerek qewanînên sarim werin ferzkirin? Yê taban va berî her tiştî ser terbiya malê yî jî. Yani wexta ku yek dibêje bê mitor xeyû mitor ev mitorê hanê ê kar e. Bi rastî gelek ana ev mitor kirîne ayêm jî heyî bes ji bo van teserifata. Ji bo bo zaraniya bikin û ji bo wilo yani bi rastî gerek ev tiştî hanê ev taban ji malbatê malbat hene nikarin bi zarokê xwe jî bi rastî. Ji ber vî tiştî ev terçî barê herî giran ê trafîkê ye. Gelek spas dikim. Çavê me rêz. Temaşevanên bernameya Dorbîn vê carê jî me ev diyarde girt dest diyardeya ajotina motoran ji aliyê kesên bi temen biçûk ve ku temenên wan di jor 10 salan heta 15 salan re ye ku ev yek acizîkê ji gel çêdike. Gelên bajarê Amûdê bi taybet daxwaz û hêviya wan ew e ku ev diyarde li bajêr rê li ber were girtin. Ji ber ku aciziyên zêde çêdike. Dibe sedema qezayên zêde ku ev yek jî rûwekî şaristaniyê yê bajêr yê nebaş dide xuyanîkirin. Bang li aliyên pêwendîdar jî dikin ku hîn yasa û zagonan li ser van kesan ferz bikin da ku ev diyarde ji binî ve ji holê were rakirin. Temaşevanên me li vê derê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê heta xelkekê din bimînin. Şad û bextewar.